Em ê behsa Ehmed Seîd bikin. Ehmed ciwanekî 18 salî ye, ji bajarê Dêrîka Hemko ye. Şeva derbasbûyî bû şampiyonê hemû kantonên Swîsera di lîstika boksîng de. Ehmed Seîd Mihemed ev 16 sal in li gel malbata xwe li Swîsera dijî. Di lîstika xwe de ala Kurdistanê jî bilind dike hûn dibînin. Ji Rûdawê re got, ew bi serkeftina xwe gelekî kêfxweş e. Wê serkeftinê jî diyarî Kurdistanê dike. Ehmed Seîd Bende, emrim 18 sal e û 16 sal e Swêsra me û ji bajarê Basel im. Ez jî xelkê Kurdistana Sûrî me û şevîdî mubaramiya boksê bû, bajarê Frankfurt bû û nafîsê min yekî Swîsrî bû. Ez jî okeyekî Kurd dorûnda rabihîm û vê diyarê ez rabihîm û ji vê diyarê dim xelkê Kurdistanê û her bijî Kurdistan.